Malûm e ji vê cemaatê serî 80 xwe li ser mêrzelê hazir bû. Bi destê xwe me apo rehmetî emaneta heriyê kir. Li wê derê ji heriçekirinê serê cenazeyê wî re em bûne şade. Wextê ku me her ku bêrek çekire serê cenazeyê wî, xwezkiya me her yekî bêrek heri çekira ser hezkirinê dunyiyê di dilî xwe de. Xwezkiya me her kesekî bêrek heri çekira ser nefsê xwe, bêrek heri çekira ser şeytanî xwe, bêrek heri çekira ser şehwetê xwe, bêrek heri çekira ser bêexlaqiyê xwe, dîn dûrbûnê xwe. Înşellah ku me vê carê çe nekir, em ê careke di çekin. Ku em çe nekin se, sewê me zirareke mezin, xisareteke mezin e. Misilmanê ezîz, li vê derê kêlekê min, xocê min hey, Umer xocam, Xwedê jê razî bê, wellehî sewtê xwe jî pir û pir ji sewtê min xweştir e, dengê xwe jî li xwendinê Quranê pir şeba û tê ye. Hem ji me re Qurana pîroz xwend, hem jî ji me re Mewlûda Şerîf her du pelgê siftih xwendin. De hîno derdekî me heye. Him sûcekî me heye, him derdekî me heye. Berê ez derdî xwe bêjim, derdî min ku ji cemaetê re çi hate xwendin, çi hate gotin, lazim e tewr tune ew tiştê ji cemaetê re hatî xwendin, meriv ji çar para parekê bi wê cemaetê fehmkirin bide. Avaya derdê min e. Ê ez vî derdî xwe Cara cara bi misilmanan nikarim fehmkirin bidim. Ez jî li ser mêrzel im, diwên telqînê bide. Ya wellehî ez telqînê didime. Ez telqînê didime, hema ne nolê te xasî ez nadime diye, bi te wextnê min telqîn nedayê. Hal wikî min telqîn dayê, şûnê zimanî erebî ya û zimanî ti fehm dikî min telqîn dayê. Zimanî ku bi te werê fehmkirin, bi wî zimanî li wê derê min telqînek dayê. Ê wextê ku Xwedê ji wa alimana razî wê li ser cinaza, li ser miriya ku va telqînana derxistin ya û gotin ku li ser mêrzel ew atmosferê merê dikevê kê atmosfereke başqe halekî başqe. Mesela binêrin ku car caran merê ji misilmanekî sewê camiyê, sewê taziyê, sewê îşekî xêrli ku merê tiştekî taleb dike, tiya vê qey dûşke di beriyê de ne, destê xwe narê beriyê. Hema balê xwe bidinê kê, ez balê xwe didimê kê, ez gözlemciyekî şebaw im, ez her tiştî çav xwe ra dikim. Carna ez bi xwe re diqeherim. Ez wê bi xweskiya zêde tişt min biqasî çav xwe re nekiribiya. Çimkî li serî min di wê bela. Çav xwe re dikim ku di taziyê de ji xwedî taziyê, mesela em bên apo rehmetî bû zariyê xwe hene, birê xwe hene. Ku wa hersê royê siftê de yaw ku tu çi jê bixwazî sewê camiyê sewê taziyê ê destê xwe bavêne beriyê xwe derxin bidin. Sebeb çi ye? Yaw atmosferê taziyê atmosfereke başqe ye. Tim va atmosfera va îklima dest me ra nakeve. Li ser mêrzel jî ruhî me ra ji cesedî me ra derdikeve. Him ew însanê mirî ruhê xwe derketiye. Him li wê derê ser mêrzel got tu bi wî însanî wefat kirî, ew heriyê çe dikine ser, got tu bi wê va dinêrî, ruhî te jî ji bedenê te derdikevê. Tu dikevî îklimeke din, atmosfereke din, got wê derê ji te ra çi werê gotin se, di zemanekî din î normal de ji te ra werê gotin, feydê xwe, nehfê xwe, tesîrê xwe 100 qatî ji ê zemanî din de werê gotin çêtir e. Tema şoreke me mezina heye, di wê şor di zemanî xwe de, di wextê xwe de ku werê kirin se, nolê kevirekî li şûnê rûnê, werga şûnê rûdinê. Alimê me çi kirin? Gotin li wê derê yaw li wê derê. Zaten î mirî mirî ye. Î mirî wê telqînê te bibîsê nebîsê wê Xwedê zanê. Xwedê zanê. Ha hîno maneke xwe yê de heye, ez nizam. Ez ê hûn heq bi min in nedine min. Yanî welew kî mesele, ew însanî wefat kirî, ku guh li wê gotinê te diwê se telqînê, tu diwî binê re dînê te Îslam e, pêxemberê te Muhammed aleyhî selam e, îşte nimê ye, îşte rojî ye, îşte zikat e, ya wî însanî wefat kir çû çû. Yanî hêdî bi destî xwe tiştekî li ser rûyê erdê nikanê bikê. Defterê wî, ew tiştê ku dikê bi destê xwe li ser rûyê erdê bikê, ji wan tiştana re hatiye girtine. Ha li pê xwe xêrek terikandiye, ewladê xêrli li pê hene xêra dikin, alimeke telebê xwe kitabê xwe hene, camiyek çêkiriye, minarek çêkiriye, taziyek çêkiriye, sedeqeyî cariye, mana cariyê car yanî avê di çêm de dimeşî, av ew tim dimeşiye. Ewana ê li defterê wî werine yazikirine. Hema wekî din jê re 100 qatî, 100 neqlî here ser mêzel, qale nimê bike, qale rojiyê bike, qale zikatê bike. Qediya ya qediya qediya defter hate girtin. Vaya benzemişe çi diwê? Ya însanekî di trafîk qezasiyê de wefat kiriye, tu darî li ser cenazeyê wî disekinî, filan kes binêre qirmizê şix vê kes e tikê bisekinî, binêre gurrê tek şerîd wûse tikê 90 derbas nekî. Ya wer jê re bêje, wer tu trafîk quraliya jê re bêje ma nehfa xwe lê diwê, ha tikê çilkî li wê derê tikê ji saxa re bêjî. Nehfa xwe li miriya tune, hema ew saxê li wê derê li ser wî mirî bûnî şehda, nehfa xwe li wan heye. Got ewana li wê derê ji wê telqînê şîret û nesîheteke xwe bistînin, ew însanê wefatkirî, mirinê wî, cenazeyê wî got bi wê sebeb se, ew xêra gî zaten ji wî re darê. Sewê wê wextê ku alimê me ku va telqîna derxistin, yanî şorekey diwê qîza min ez te re diwêjime, bûkê ti fehm bike. Ew însanê mirî ez te re diwêjime hema ji te derwas bû, ew saxê li wê derê win fehm bikin ez ji we re diwêjime. Yanî şorê kin telqîn ne a miriyayê, telqîn a saxayê, telqîn ji saxa re tê dayîn. Ew du şîretê li wê derê li cemaatê hatî kirin, ji 100 şîretî li camiyê cemaatê tê kirin, nehfê xwe û tesîrê xwe zêdetir e. Aha mana telqînê vay. Yanî min sûcdamiş mekin, me wên telqînê nade, wellahî ez telqînê didim, hema dayînê min e telqînê hinekî ye fexlî ye. Dehîdo em werne ser mewlûdê. Mewlûd kelîmeke erebî ye, mana xwe doğim e. Doğima Pêxember aleyhî salatu vesselam e. Yanî qale doğimê Resûlê Ekrem aleyhî salatu vesselam dike. Wellahî ava mewlûdê a gunaha hatî xwendin hêya wan îna bikin ji sêri de heya binin min kê ezber kiriye. Ez kanim ezbere ji sêri de heya binin bixwînim. Min 10 sala vaya xwendiye, xwendiye, xwendiye li hêla şerqî, hema însanê me yê hêlê şerqî va mewlûdê tê xwendin fehm dikiye. Wana fehm dikir, min jî bi eşqekê, bi heyecanekê ava mewlûdê Mele Mistefa xwe jî hevalê me yê însanekî şebawe ya zikiriye, yanî mewlûd qesîdeyê însanekî qelemê xwe lê tê heyatê Pêxember aleyhî selam bi şiîra yazı dike, şiîr e qesîdeyê. Va mewlûda migî ezber kiriye, migî ji wan re xwendiye, wana jî fehm kiriye. Wextê ku me guhê dida ser vê mewlûdê, hem cemaatê fehm dikir, hem min fehm dikir, îmanê me zêde dû, eşqê me zêde dû, heyecanê me zêde dû. Min goya di derdê me hene, derdekî min î giran e, derdek jî sûcê min e. Sûcê min çi ye? Yaw lazim e ez jî mewlûdeke ku dikê va cemaata fehm bikê. Yanî qesîdeke ku cemaatê fehm bikê, lazim e heya vê royê min yazı kiriwiya, min ji we re xwendiwiya, we jî fehm kiriwiya, şîretek û nesîheteke xwe ji wê mewlûdê hatî xwendin we istandiwiya. Belkî mesela niha di dilî xwe de yek yekê we me eleştirmîş dikin, diwên tu bêje riyê te yê xwe re yaxlîş e. Ê pekî ez ji we pirs kim, Xwedê hewînî destê xwe li ser wîjdanê xwe din, ne li ser vê mewlûdê. Heya niha 100 neqlî, 200 neqlî, 500 neqlî, hûn çûne gundê Çewrê ye, li gundê Gonîgê, hûn çûne mewlûdê ye. Ji we re mewlûda Silêman Çelebî hatiye xwendine, zimanê Osmanlıca 600 salî berê hatiye yazikirine. Mewlûda Mele Hesenê Bateyî ji we re hatiye xwendine. Mewlûda bi zimanê Kurmanciyê hatî yazikirine tewrek kevin e. Yew Xwedê hewinî, we tiştek jê fehm kir, yew sûcê we tune, bên me fehm nekir. Çunkî hûn nikan fehm bikin, ziman ne zimanê we ye. Zimanê xwe yî kevin e. Niha li vê derê ma kelama Xwedê nate xwendin. Çi qasî xweş. Wela teqûlû limen yuqtelu fî sebîlillah. Xwedê Teala binêrin çi qasî şeba û diwêje. Ew kesê di riyê Xwedê de têne kuştin, ji wan re mewêjin ewanayê mirîne, ewana li ba Xwedê ye sax in. Ê ku ez vize zimanî we nekim, yew sûcê we jî tune hûn kê çito jê fehm bikine. Yanî derdê min ez hez dikim ew tiştê min ji cemaatê re gotî, hîro riya duşemê ye, îşê giya hey, karê giya hey, we îş karê xwe terikandiye hûn li vê derê sewê teziyê, sewê mewlûdê kom bûne se, yaw ku hûn tiştekî ji vê mewlûdê ku dikê ji we re werê xwendin, ku hûn fehm nekin herne malê xwe, yanî tabîrê caîz e se, bira yaxlîş lê fehmkirin, hûn boş hatin. Hûn heqî wê xwe dîsa boş vegerin herne mal se, wellehî gunê we li ser ustiyê min e. Ez mesûl im, ez sorumlu me. Hûn hatine min tiştek bi we fehmkirin nedayê. Guneyê we giya li ser ustî min e. Aha mesele vayê. Xwedê Teala nefsa me giya îslah bike. Te îro ez jî ji we re mewlûdê bixwînim, yanî ez jî bi hawî qesîdê nexwînim, bi hawî xîtabetê ji we re mewlûdê bixwînim, bi we fehmkirin bidim. Madem mewlûd heyata Pêxember eleyhî selatû we selam e, ez we ji wê heyatê berekettir re bikime mîvan. De werin kerem kin, îş karî xwe, merhebê, xêrhatinê, vexwarinê, çayê, avê deynine hêrekê, em tev ji gundê Gûnigê rawin, herin biwin mîvanê heyata Pêxember sallallahu aleyhî wesellem. Kerem kin em ji mewlûdê Pêxember aleyhî selam re, yanî heyatê Muhammed sallallahu aleyhî wesellem re tev bi hevdi re bûne mîvan. Rebbil Alemîn Ezze we Celle di Qur'ana xwe yê Kerîm de wextê ku qala wî pêxemberî dike dibêje ku, Estaizu billah, En-nebiyyu ewla bil-mu'minîne min enfusihim we ezwacuhu ummuhatuhum. Ew kesî îman kirinî rind zaniwin, lazim e nebî, pêxember, li ber dilê we hîn ji nefsê we û ewladê we şîrîntir û çêtir bê. Pêxember, nebî, Muhammed, eleyhî selatu we selam, li ber dilê misilmana ji malî wan, ji nefsê wan, ji ewladê wan şêrîntir e û pîrekê pêxember dayîkê misilmanan e. Rebbil Alemîn di Quranê de a bi vî hawî qale Pêxember aleyhî selatu we selam dike. Ê wextê ku li gundê Gonigê Muhammed aleyhî selatu we selam ew xanî tu tê de rûdinî, li ser du qata te lêkirî, ew erebê ku tu xwe lê siwarê dikî, ew erebê Audi, Mercedes ku çi ye ser, ew milkî ku tu darî nav, Kokê darê xwe yê fisiqê tu vedidî, kaxê dikî, tu cotî xwe dikî, tu bûdemê wa darana dikî. Got Muhammed aleyhî selatu we selam, Ew xanî tu tê de rûdinî, li berê dilî te, got ji wî xanî, ji wê erebê, ji wî milkî, ji wî ewladî, ji wê nefsê te, got ne şîrîntir e se, wellehî hezar cara ez te re mewlûdê bixwînim jî, boş e, boş. Rebbil Alemîn diwêje, Lazim e Hezretî Muhammed li ber dilê ew kesê îman kirinî ji her tiştekî wan şêrîntir bê. Qîmetê Hezretî Muhammed lazim e li ba me ji qîmetê her tiştekî hîn zêdetir bê. Xwedê wanî dibêjeye. Ayeteke din, Estaizu billah, Leqed kane lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun limen kane yercullahe vel yevmel axîr ve zekerellahe kesîra. Ew kesê bi Xwedê îman dikin, bi axîretê yanî rojê qametê, bi cennet û cehennemê îman dikin, Sewê wan kesa Muhammed Mustafa usweyî heseney yanî di nav ornega de, di nav mîsala de, di nav rehbera de, di nav lîdera de lîderê ji her lîderê çêtir e, ornegê ji her ornegê mestir e. We û divê Xwedê zikir bikin, Rebbil Alemîn zikir bikin, tesbîh bikin, navê Xwedê li ser zimanê xwe mexînin. Ê ayetê Rebbil Alemîn Pêxemberê me bi vî hawî me naskirin didêye, Ê de kerem kin, werin em hîdo ji heyatê xwe re bûne mîvan. Li gundê Gonigê Hezretî Muhammed Mustafa di kîjan alanê heyatê me de Sewê me rehber e, sewê me örneg e. Wextê ku em dikê xaniyekî xwe lêkin li gundê Gonigê, em hesabê Hezretî Muhammed dikin, îro ku Hezretî Muhammed abata cem min, teve min pîrketek rakira daniya ser sûrê, Pêxember aleyhî selatu weselam, Va xanî ez dê dikimî, dikê bi vî xanî şa bû ya şa nebîya. Onay rûhsat dikê bida dikê neda. Va sêncê ku ez niha lê dikim, ez riyê misilmana teng dikim, ez tim hesabî hewşê xwe dikim, hema hesabî riyê ku dikê wesle tê re herin, ez hesabî wê riyê nakim. Ê pekî ku hîro Xwedê ku misade dawiya îzin hewiya. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem min kanû dawete malê xwe kira, ez ew gubata malê min, ez dikê bi riya û bi çonga neketima erdê, dikê ji min ra negota, filan kes, ma tu qe fedî nakî, navê te navê min e, ê pekî va riyê te teng kirî çi ye, filan kes tu fedî nakî, navê te navê min e, yaw va hereketê te kirî çi ye, Filan kes tu felî nakî, li gund tu heywêni xwedî dikiye, gazincê te têne kirine, heywanê te zirarê didine, darê misilmanayê fistiqê ye, zêviyayê, cê, gênim e. Pekî, hîro ku me ewladê xwe zewicand, ew mektûbê zewacê ewladê xwe me bela kir. Bifikirin, malê Hezretî Muhammed ye li ser piştê vê quçê ye. Ecew mekanû mektûbek bi Hezretî Muhammed da, Ya Resûlê Xweda, ez kurî xwe qîzê xwe dizewicînime, tu jî dawetliyê me yî digunê. Ê hema digun diguneke çitoyê, def heyê, zirne heyê, orkestra heyê, jin û mêr giye di ortamekê de ne, baz didine, tu jî dikê bane Hezretî Muhammed kî ye. Tu kanî banê kî? Ku tu kanî banê kî ez e tiştekî ez ser a bêm tune. Hema ku tu dibêyî na, ez ê fedî dikim, çi îşê Pêxember aleyhî selam li vê ortamê hey, Resûlê Ekrem zaten de'wa xwe, mucadela xwe, men'kirina heramî û îro ez ê tiştê heram dikime. Ez nikam mektûbê da'wetiyê bidnêkim, bidêkim ku tu diwêjî ez e, ê dêmek kî te hesabê Hezretî Muhammed nekiriye. A me'ra me'na mewlûdê vay. Ê misilmanê ezîz, ez pir zêde xwe jî nêşînim, we jî nêşînim, belkî û hinek ji va şorê min dêşin, yanî ku hûn dêşin jî bêşin, sewê axîretê we rind e, bila meri bêşê, bila meri werê êşandin, sewê çêkirinê me ra, sewê şebawbûnê me ra rind e. Tu were destê xwe veke, dua bike, riyê misilmana teng bike, sêncê xwe fere bike, rê teng bike, Taximî birayê xwe yê misilman rake, naxirê xwe raste nav gund ke, avê xwe yê pîs bere serê cîranê xwe de, xwe di rê de korta çêke, çe'la çêke, seta çêke. Paşê jî guşûr hat sekinî li cemaatê rûne, Xwedê me çê bikê, welle Xwedê te çê nakê. Tiştekî te yê çêkirinê nemayê gu. Ma te tiştekî çêkiriye ku Xwedê te çê bikê. Gu çî xerab e tu dikiye, Xwedê dikê çito te çê bikê. Xwedê te îslah bike, Xwedê te îflah bike. Ancax ez vê bêjim, em gî ji hev re dua bikin ya, em bên ya Rabbî tu me îslah bikî, tu me îflah bikî, ya Rabbî tu me şebaw bikî. Em ancax wanî bêjin. Dehîdo ez werme dawiyê. Li vê derê pênc şeş heft deqe wexta nimê man, li vê derê li vê taziyê me hesiwan, min pênc sohbet kirin, Her sohbeteke min ortalama panzdeh deqe, darê saetekê diwinê. Hîdo sohbeta dawiyê, mewlûda dawiyê, emma ba'd yanî sözün özü, yanî şora dawiyê, te'ziye jî diqedêye, me'na mewlûdê jî, gelê misilmana te'ziya me hewû, Xwedê ji we giya razî wê, a îro te'ziya me diqedêye. Em hatin li dawiyê sekinîn, ez jî şorê xwe yê dawiyê bikim. Li vê derê sewê nimê ez tême taziyê. Em derbase taziyê ewiyê diwin, dest bi nimê dikine. Ku li vê derê sed mêr heyse, ji vî sed mêrî pênce mêr tê li pê min nimê dikiye, pênce mêr jî nimê nakiye. Ez vê kêmayiyê mezin diwinime. Ez nabêjim bênemaz in, belkî tew nimê nakin, belkî destmêjê xwe tune ne, ne hazir in, paşê nimê nakin. Hema ku ne sedî pênce wê jî, Malesef 20% me, 30% me, zariyê me, biraziyê me, xarziyê me nimê nakine. Ez hîdo du kelîma ji wan re bêjim sewê ku înşeellah dest bi nimê bikin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi teve sehabiyê xwe hate ser mêrzel. Yek bi yek li ser qebra geriya, çû koşeyî Mêrzel, di koşeyî Mêrzel de qebrek hebû. Ew qebra, qebra diya Hezretî Elî, Fatima qîza Esed bû. Li ser qebrê wê pîrekê sekinî, dua kirin Pêxember eleyhî selatu weselam û paşê Resûlê Ekrem eleyhî selam li ser Mêrzel, li ser piya, li ser linga sekiniye. Awa destê xwe yê rastê rakir, pêçiyê xwe yê şehadetê dirêje ewra, dirêje ezmana kir. Li wê derê got ku, Îşte'tu îxwanî, min bîre xwişk û birayê xwe kiriye, min bîre xayîn û birayê xwe kiriye. Destê xwe yê mibarek danî jêr. Sehabiya jê pirs kir, got, Ya Resûlê Xweda, bav û diyê me qurban e te bin înşeellah. Tu dibêjî ku min bêriya xwişk û birayê xwe kiriye. Ava cemaatê li vê derê li derê dora te kom bûnî. Ma em gî ne xwişk û birayê te ne? Pêxember aleyhîsselam got, Nexê, na, hûn ne xwişk û birayê min in. Hûn sehabiyê min in, heval û hogirê min in, eshabê min in. Jê pirs dikin ez sehabî. Ê ya Resûlê Xweda, bav û diyê me qurbane te win, ew xwişk û birayê te yê, ku tu diwêyî me bêriyê kirî, ewana kî ne ji me re tarîf bike? Tarîf dike Pêxember eleyhîsselam, Bin nedî îman bi min kirine, ez qebûl kirime, di riya min de meşiyane, ew in diwê xwişk û birayê min, înşeellah em in birayê Pêxember eleyhîsselam. Paşê diwê roja qametê ez dikê wana giya nas bikime. Pirs dikine sehabî, Tu dikê çawa nas bikiye ya Resûlê Xweda? Ez dikê ji şopê secdê nas bikim, ez dikê ji avê destmêjê nas bikim. Ew avê destmêjê dikê biwê nûr, têkevê destê wan û çongê wan, ew şopa secdê dikê biwê nûr, têkevê eniya wan e. Û roja qametê ez dikê wana nas bikime. Yanî emma ba'd, sözün özü, şora dawiyê, gon hez dikin roja qametê Muhammed aleyhî selatu we selam we nas bikê, dikê nimê di heyatê we de hevê, hûn dikê berî xwe bidine qulbe nimê bikine. Azana Muhammedî tê xwendine, va azanana me dawete nimê, dawete secdeyê dikine. Xwedê Teala înşeellah. Ava îqamekirinê pênc wext nimê qismetê neslê me kê, qismetê me giya kê nimiya em dikin ji me giya qebûl bike înşeellah.